Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinek ji gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje Diloka azadiyê bi devê girtî nayê gotin. Ji xwe em niha li bazara Dirbêsiyê ne, em binerin ka welatiyê me çi wateyê didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ehla û sehlen. Çay baş? Baş, sax bi, saxtiya te ye ehla û sehlen. Sax bi. Mamoste gotinek me pêşiya heye. Dibêje diloka azadiyê bi devê girtî nayê gotin. Heta çi wateyê dide vê gotinê? Rast yanî gotinê pêşiya jî û ana jî ew tiştê gotin yanî. Yanî azadî tişkî gelkî giring e li cem însan. Azadî bê deng û bê berxwedan azadî pêk nayê. Yanî ev tişkî rast e û tişkî di şûna xwe de ye ji ber ti derbî bi gotinê tişt nayê bes wexta gotin dirist be ew gotin tu pêk bike wê çaxê ew azadî tê. Yanî azadî hêza watê ye û û wek ne got dûrxistina nezaniyê ye. Ev dibe gotina pêşiya û paşiya. Û her timî qelenê azadiyê gelkî giran e. Yanî dibê tu berxwedanê bike, dibê ku tu xwînê bide, ji ber riya azadiyê bê xwîn tî derbî nayê. Qelenê wê heye yanî qelenê wê xwîn e. Qelenê wê xwîn e, qelîlnê wê ge însan tiştê gelkî buha li cem însan ku nede wê çaxê tu giyaştî merteba herî bilind di merovatiyê de. Ji ber merovatî ku di rihê merovatiyê di ber te li cem te tune be, tu wê berxwedê nake ji bo ku tu xwe azad bi û azada esasî di hişmendiya însan de yî. Ku însan bi rengê hişmendiya xwe ne azad be, ti derbî nikare azadiyê ser erdê bîne. Yanî ev tiştê ku em dixwazin fiilen ku civaka me re ji nezaniyê xilas be ew azadiya berî her tiştî ye û pêkanîna wê Ku tu wan tiştanê ku tu li ser kar kiriyî tu pêk bînî ew wê çaxê azadiya te yî dirust û rast pêk tê. Em te spas dikin sihet xweş. Hûn sax bin û ez gelkî kêfxweş im bi vê lîqaa we. Sax bi Rebî. Merhaba. Ser çavê me, ehla û sehla, ser ser. Çavê baş rehet e? Elhemdulillah em baş in, hûn baş bin em jî baş in înşallah. Sax bê gelek spas. Em kare te nas bikin? Ez Mihemedê Xelefê Mele ji sikanê vî bajarê ê Dirbêsiyê me ji Kevnare de. Ez li vir dayik bûm yanî. Wê ser sera ser çava. Gotinek me pêşiya jî heye. Dibêje diloka azadiyê bi devê girtî nayê gotin. Ka tê çi manê didê? Diloka azadiyê bi devê girtî nayê girtin. Rast. Ev ya wadeyek tu bixwazî mana wê gelkî firê yê. Yanî azadî nayê ji ber xwe de bi devê girtî nayê. Yanî bi bê emel û bê fiil nayê. Azadî jêr lazim e têkoşîn, jêr lazim e berxwedan, jêr lazim e yek xwînê birjîne, jêr lazim e gelek kar jêr lazim e heta yanî fe'len ev peyva pêşiya rast e bi devê girtî nayê azadî. Mezbût e. Wê saet xweş be malî ava gelek spas. Ser çavê me, ehla û sehla bi we jî ser çava. Merhaba. Ser çava elo sehla ser çava. Çavê baş rehet. Ser sera ser çava xwe teala wisa bin baş e. Saxbê em karin te nas bikin. Ez Mehmûd Ebbas im ji gundê Qermanê. Wê ser sera ser çava. Wey hûn sax bin. Xwe teala umurê we biya sêrîne. Sax bi Rebbî. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje diloka azadiyê bi devê girtî nayê gotin. Tê çi manê dide vê gotinê? Ê wela biraho yanî berê pêşiya jî gotiye dara merov bi xwîna xwe av nede berê şêrîn nagire. Yanî tu xwînê nerjîne tu nagî heqê xwe. Me fikir bi rehetî kesek tiştekî nade me re. Ew berê jî digotin destê tirsoneka sîngê spî nabîne. Yanî tu bitirse, tu bê ez filan tişî nakim, filan tişî nakim, tiştek bi rehetî kesek li ser maseyê wilo nade te. Ha. Wey saet xweş bê malî ava spas. Ser çava û sersala we pîroz be. Û serkeftî bin Rebbî. Sax bi sax bi sax. Li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Xeleka me bi dawî bû bi gotina ku me ji wer hazir kiribû. Gotina me jî ev bû, Diloka azadiyê bi devê girtî nayê gotin. Wateya wê me ji hinek welatiyê xwe jî pirsî. Me ji wan fêm kir. Her kesekî wateyek li gorî xwe dayê. Wateya wê jî ev e, Azadî bi tekoşîn û berxwedanê tacîdar dibe. Belê careke din em dubare dikin, bi sala wey 2024 an em pîroz û bimbarek dikin sersala azadî û aşîtiyê be ji hemû gela re û bi taybet ji gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Her wiha bi xatirê we heta xelekek din bimîne di nava xêr û xweşiyê.